کەسایەتی و خەباتکارên Kurdiyên xizmeta doza Kurdî kirîne pirin û heger çend de behsa kar û xebata wan bikin, em mafê wan nadine wan ji ber ku wan demekî pir zehmet û aloz de kar dikirin û rastî eşkence û girtinê û zîndankirinê dihatin. Ji wan kesayetî û xebatkaran jî xebatkarê Kurd Mihemed Ehmed Ebdo ye ku bi Mihemedê ehm û nas kiriye. Ji Dayikboyê bajarê Dêrikê ye, yek ji xebatkarên rêzên pêşîn yên Partiyê û Tevgera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bû. Di destpêka damezrandina yekem Partiya Kurdî li Sûriyê li sala 1957 de xebatkar Mihemed Ehmed Ebdo tevlî refên Partiya Demokratê Kurd li Sûriyê El Partî bû û niha navê wê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ye. xebatkar Mihemed Ehmed Ebdo ji ber nerîn û helwestên xwe yên neteweyî û berevaniyan wî di ber xak û welat û miletê xwe de gelek caran rastî girtinê ji aliyê rejima Sûriyê ve hatiye ku di sala 1961 de ji aliyê ewlehiya rejimê li bajarê Qamişlo hate zîndan kirin. Mala xebatkar Ehmed Ebdo wekû bargehekî partî bû û dergehê malê li pêşiya hemî xebatkar û Kurdperweran vekirî bû, bi taybet Kurdên Başûrê Kurdistanê di salên şoreşên Kurdî de li Başûrê Kurdistanê. Xebatkar Mihemed Ebdo bi gelek kesayetî û serkirdeyên Kurdiyên mezin re hevdîtin girêdane û dema seredana Serok Mesûd Barzanî ji bo Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê sala 1986 de hevdîtinek lêgel hejmarek serkirde û kadrên Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî di nav wan de xebatkar Mihemed Ebdo jî bû. Di 14 Hezîrana sala 2013 de bi helkefta 56 saliya damezrandina Partiyê xebatkar Mihemed Ehmed Ebdo ji aliyê rêxistina Dêrikê ya Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî ve hate xelatkirin. Di 23 heyva dozdan sala 2030 de xebatkar Mihemed Ehmed Ebdo çavê xwe girt û ji vê dunyayê bar kir û lê goristana bajarê Dêrikê bi xak hate spartin. xebatkar Mihemed Ebdo li ser bîrobawerî û rêbaza Pîroza Barzaniyê nemirma ta dawiya jiyana xwe. Çend sal û meh li ser koçbarkirina wî re derbas dibin, lê ew di dilê hevalên rêya xwe rêya rêbaza Barzaniyê nemirdeh saxe û namirê û kedûmandîbûna wî jî tu carî nayişbîrkirin. Lîlaf Bader.